Go hebû ji Xwedê me sir tunebû. Go hebû keçikek go diyayê tunebû. Go rabû ji bava wê go bavê jinik anî û û tevlû keçike wê jî. Go rabû hatin ser malê go ku vê ji bavê û keçê îşkencek danê, îşkencek danê, îşkencek danê. Go ki go her ro îşkence dane vê keçikê. Her îşê xwe pê dikirin, her eziyeta xwe pê dikirin, çi bû pê dikirin. Go keçikê jî dey nedikir. Naibê çi? Go rabû rojkê go li gund bû qral wilo axayê gund xwarinek da û go kurê axê jî ji nadigeran. Go jinekê ji kurê xwe re bibênê û gozê zanê zê çawa qîza ji te re bibênim kurê go gema zê bak me gundiya timam ber werin go çî qîzê we hebê ji xwe wê belî bin. Ber tev werin yemek bixwin wê belî bin. Wele rabû go jinbava keçikê keça xwe hazir kir gongî keçayê jî nexweş kibû. Go hazir kir û bi xwe re çû gote ya keçikê jî go tu xizmetçî be li ber malê û îşî heta em werin gere tu vî îşî timamî hundirû paqij bikê her îşî bikê û heta ku vê ez rabim em werin gere tu her îşê xwe bikî. Go keçikê jî kete ber îş go le rabû go yek hat go yekî sofîk hat go lawo tu li malê çi dikê? Go go ez çi dikim wala ez îşê dinyayê dikim ez ji xwe re ji min baba me û çûne û ez ji xwe re ber îş û kar de me. Ku vêga tu naxwazê got herê wê dawetê. Ku wela dixwazim herim ma ka ez ê li ku herim halê me cilê me ne kes heye ne cilê me hene ne tişkî me ye. Ku vêga ez ê te hazir kim û şiyênim. Go bere bê goler go rabû wî sofî go go kepsîke wê hebû û kûçikî wî hebû û go rabû ew kûçik û pisîk Ku pisîk kire şofêrê wê, kûçik kire erebe û keçik cilê xweşik lê kiri wê edila û şiyan de dawetê. Wele çû dawetê, ku vê ca timamê wê dawetê ku hemheme dimdime ku çav qîskê kirin pa ew dawet timam ji xwe re sekinîne. Ku rabû timam lê dimêzên ku dibê keçika xweşik ya kî ye. Ku jinbava wê û û jinbava wê û diya wê qîzikê jî got dibê sankî ev keçik ji me re xerîb nayê lê pa em nizanin kî ye. Ku li rabû ku kurê axê çav lê kir ne bi dilekî heft dila dil ketî. Ku dil ketiyê ku rabû pê re rabû da ji xwe re reqisîn û pê re li Ta ew şev derbas bû ji xwe re reqisîn heta duwazdehê şevê ku Sofî jê re gotiye berî duwazdehê şevê gotine wê malê tê sêra min xera bê gere tu berê duwazdehê şevê werê malê. Gole rabû berî duwazdehê şevê qeçikê baz da û got heta ji wê got xatirê xera nebê ne heta 12 wê xera bê sêrayê. Gole rabû keçikê baz da û baz da kurê aqeyr pey çû. Got ayaq got qundera wê jingeyê diket. Got qundera wê jingeyê diket got rabû got hat û baz da. Got kurê axê jî ew qundere zim kir. Got raşte wê qunderê û got ev keçik di ku de wê gerek ke ji min re werê. Gole rabû kurikê got bi xulamê xwe be nava gund timamê geran. Ew ayaqabê xiste destê xwe got nigê kî bê û jina min e. Got tu mavê qîjin bavayê xisengê xwe got keçikê xisengê xwe got tu mamê gundiya xisengê xwe par piyê kesî nayê ji nigê wê pê ve piyê kesî nayê. Got got ka kesî dîtbî hundirê de tune ye. Got wela xizmetçîke mayê got ka bak neyê xizmetçiyê got nalo got xizmetçîke got bi kêrê îş û kar nayê got yê çikê jê. Got ka bak nê ber werê. Ew jî xwe denemîş bikê. Wele rabû anî xiste nigê panel nigê hatiye. Wele rabû xiste nigê xwe û bir kire dawet kir û keçik evle pêre evlenmîş bû û got pêre evlenmîş bû miradê wa çû serî navê vê çîrokê jî Kulkedîsî ye bi kurmancî jî Kulkedîsî ye bi tirkî jî.